Tev gera partiya karkerên Kurdistanê PKK li herêma Şengalê di berdewamiya bangên aliyên herêmî û navnetewî de bovalakirina herêmê ji çekdarên wê zêdetir dibe û ev yek dibe sedema rûdana gelek pirsgirêkan. Ji ber ku hebûna PKK li Şengalê tev li heviyan li herêmê çêdike, çimekî çekdarên wê astengiyan li pêşvegera penaberan çêdikin û ew niştecîyên Şengalê li dijî herêma Kurdistanê bikartînin. Wezîrê derve yê Tirkiye Mevlûd Cavuş Oglu li ser hebûna PKK li herêma Şengalê ragihande ku dê welatê wî berdewam be di şerê PKK de li Şengalê ta ku wê ji herêmê berde û ji aliyekî din ve qayîm meqamê bajêr jî dibêje ku Amerîka jî planan amede dike da PKK ji herêma wan derxîne. Cavuş Oglu di heyyama seredanekê de li bajarê Izmîrê di kongreyeke rojnamevanî de ragihande ku PKK hebûna xwe li Şingalê bihêztir dike û divê ku ew ji herêmê derkeve û anî ziman ku dê şerê Tirkiye li dijî PKK li herêma Şingalê berdewam be ta ku wan ji herêmê berdin. Her wiha Oglu tekezgirre ku wî li gel hemkarê xwe yê Amerîkî Rex Tillerson li Ankara mijara hebûna PKK li Şingalê gengeşe kirre û got ku Tillerson di wê civînê de bersiv dabû ku Amerîka planên wê hene da PKK ji herêma Şingalê bi hevkariya Tirkiye derxîne. Tevî bangên lê bo vekşandinê hîn hewildanên PKK bi tekezkirina hebûna xwe li Şingalê didomîne. Bi berovajî ew hêzên zêdetir dişîne navçeyê û astengiyan li pêşvegera penaberên bajêr çêdike û ew gelê Şengalê bo zextê li ser herêma Kurdistanê bikartîne.